Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dibêjim abidek hebî hemû jiyana û abidey bi îbadetkirinê derbas bibû. Ewel şikeftekê da îbadetê xwe dikir, teqrîben 50 sala wê şikeftê de îbadet û taetê Xwedê dikir. Rojekê êşa didan bû çê dibîtin didanê ew abidey têşîtin naşîtin îbadetê xwe biket. Berwêndê li şikeftê têtin têt çîte şare ku nojdarekê didana doxtorê didana peyda biket, ew didaney bi xwe bikêşîtin ku bişêt îbadetê xwe dewam biket. Doxtor peyda diket tête lalê doxtor bijîtin hal meselêt min ew ne. Doxtor wextê berê xwe dete bi reng û sîmawêt ew abidey yanî mirovekî gelek ciwan tête ber çava bijîtin ka bêje karê te û şola te çi ye? Ew abidê dibêjîtin ev e 50 sal e min ê xwe li şikeftekê de hepis kiri yanî 50 sal e ez şikeftê de îbadetê Xwedê dikim. Ema ew êşa didan bo min çêbû ez neşam îbadetê bikim ez ê hatê ku tu didanê me bikêş. Doktor bêşte ew abidey dê didanê te kêşim belê şertekê min ê hey ew jî ew e ye tu dê xêra îbadetê 50 sala deye min ez dê didanê te kêşim. Ew abide dibêjîtin dê çawa çêbîtin, ev e 50 sala hemû jiyana xwe min ê day ku ez wê îbadetê bikem, çawa bû didanekî ez dê îbadetê xwe yê 50 sala demete. Doktor bêjîtin eger dê qebîl key dê didanê te kêşim, eger qebîl nekey jî ez nakêşim. Welhasil ew abide çi çare lê peyda nabin, bêşte doktor bila min qebîle xêra îbadetê min yê 50 sala bû te ema tu min wê êşa didane xilas bike. Lêre eslen doktor hez ketin peyamekê bigehîn te abidet, bêşte abid. Ev e 50 sal e tu îbadet û taetê Xwedê dikey, tu şay tenê heqê didanekê bidey ku te îbadetê xwe yê 50 sala te da didanek, aya didanê yanî dewê te da sihû du didanê tey dê çawa şê heqê sihû yek didan dî bidey. Bica ev ê serhatiyê em şên derseke çawa bi xwe jê wergirîn. Dersa ew ê serhatiyê ew e ku em gelek şikurdar bîn bo Xwedê Teala. Xwedê Teala gelek ni'metê daye me ku em beramber ewan ni'metane hemda Xwedê bikeyin, şukra Xwedê bikeyin. Vêca hem bi bedenê xwe hem bi devê xwe em şukraniya Xwedê Teala bikeyin da ku bibîne ew însanê ku Xwedê Teala me razî. Her şad û bextewer bin.